Zilamê min wefat bûye, zû de miriye û sê zarokê min in, kurikê min e û du keçikê min in û herb çêbû, herb çêbû em hatine vê derê, em hatine Kurdistanê. Min zarokê xwe anîn û em hatin. Em hatin tiştek nîne, em ketine kona de. Kon bûn û elhemdulillah min got ka em ê çi şixul in, ne karin em derkevin, ne em herin, ne em werin, şixul nîne. Me hema di hewşa xwe picek ji hewşê min kire kon. Min kire weka naylon danî û min kire dikan. Û hinek wilo de de dema xiradin xistinê de çi ê zaroka, xiradê zaroka ê biskewît bûn, patat bûn, lûdalîn ev tiştê wilo de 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 biçekê heta qaîde çêkirin. Qaîde çêkirin, piştî qaîde çêkirin me hewş me biçekê hewşa xwe dikana xwe mezin kir. Gelekî wed'e nexweş bû li Sûrî gelekî û li vê dirê jî wed'ê min gelekî nexweş bû elhemdulillah û min ji xwe re ev dikan vekir alem hate cem min a ez pîrek bûm dihatin û xirad ji min dikirîn de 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 piçekî me zêde kir. Zêde bû zêde bû piştî wê re min got ka ez hindik yanî bi rastî dikan ti fêdayê na kêm e. Me ev ereba ha vekir. Ev ereba fûl e. Me ji xwe re vekir me sehleb danî, me fûl danîn, garisa, endûmiya, tiştê ku ez karibim çêkim. Û ewil pîreke li kampê va şixula dikir.